Agir, agir di dil de heda nabe ji ji. Bi çepikên herî germ em wî spasî dikin. Em careke din li ser navê Desteya Çandê ya li Herêma Cizîrê û Yekîtiya Rewşenbîra, Edebiyat û Hîlala Zêrîn em bi xêrhatina we dikin, em spasiya hatina we dikin. Niha jî hûn û helbestvana delal Hesîna Ehmed bi çepikên herî germ em. Em jî rojbûna pîroz û hem damezirandina YPJ a ku di heman roja rojbûna serokatî de hatiye elankirin û damezirandin, em li hemî jinê azadîxwaz û mirovahîxwaz pîroz dikin, li jina kurd û ereb û suryan pîroz dikin û li xwe û li we jî pîroz dikin. Ji ber bûna damezirandina YPJ jî di rojbûna serokatî de ye, em ê helbesta yekem diyarî serok bikin. Mezinê welat, wa mezinê welatê me. Şiyar kirî netewa me. Bi hizr û ramanê xwe ava kir şoreşa me. Ronakbîr û rêberê me. Xwedî dilsozê doza me. Tu wî vîn û giyanê me. Helbesta duyem jî diyarî. YPJa me ne, Yekîniyên Parastina Jin î ku wana rûmeta me li Bakur Rojhilatê Sûrî parast û ew bûn nasnam û nîşana me di cîhanê tevî de. YPJ zarê Kurdan, çek û rext li milan. YPJ diparêzin gel û axa Kurdistan. Bi canê xwe parêzvan mirov û hemî netewan. Serî ji bo wilo didin, ji wan bera fedî bikin ê bêrûmet û bêraman e. Her dehrelê dîs vedigere, dixwaze wî bi xwe re bibe, tiştek ji destê wê nayê, çawa wê ev dil sar bibe? Şîr di sîngê de dikile, biçûkê wê pêşa nabe, agir di laş de gûr dibe, mixabin ax ray lê nabe, mixabin mirin ray lê nabe. Guardia Palestina Meyzan diyarî swa pêşiyan de derket.